Em ê nûçeyên xwe yan jî bultena xwe dîsa ji bo çalakiyên bi zimanê kurdî veqetînin. Li Qamişlo di çarçoveya 15 Gulanê de pêşengeha pirtûkên zimanê kurdî di roja xwe ya duyemîn de ku îro bû dewam dike. Ev pêşengeh ji aliyê Pirtûkxaneya Şilêrê ve pêk hatiye û dê sê rojan berdewam bike. Xwe bi boneya Roja Zimanê Kurdî Weşanxaneya Şilêrê ev pêşengehek li dar xistiye bi rastî. Pêşengeha wan jî pir tiştekî pîroz e. Ji hêla 16 kesan ve yan jî 16 saziyên em bêjin û desteyên ku guh didin zimanê Kurdî, zimanê dayikê ev pêşengehe hatiye li dar xistin. Bi rastî hazirkirineke pir baş jê re hatiye kirin. Rojane em bêjin imzakirina pirtûkên çapxaneya Şilêrê têne der yanî imzakirin li vê de çêdibin. Her wiha gelek pirtûkên bi zimanê Kurdî li vê pêşengehê hatine erdkirin û rojane jî mêvan tên. Ji xwe bi vê ji ber ku zimanê me yê dayikê ye, zimanê me hebûna me ye. Zimanê me çanda me ye, zimanê me folklor û em bêjin turasê me ye. Em nikarin ji vê ji vê ji vî tiştî baz din. Yanî divê ku em gelekî kar bikin, em kedekê bidin ji bo em karibin zimanê xwe biparêzin, em karibin vî zimanî li pêş bixin, em karibin zarokên xwe yê pêşerojê em fêrî vî zimanê pîroz bikin. Ji ber ku bi rastî jî zimanê me em bêjin.